Dilî xapê bixemilînim Ez kê şahî eşkewînim Dilî xapê bixemilînim Pecêra serbilind e Tim û tim jî hew soz dide Tim û tim jî hew soz dide Gav bi gav jî biyera Gav bi gav jî biye pecêra Gav bi gav jî biye pekêra. Ez Sîzar im, keçikekî Efrînî me. Sîzar Beko el Babil lê rûniştime. Ji bo vê ew ê bi me re çêbû li Efrînê em goçber bûn. Em derbasî Şehbayê bûn el Babil lê rûniştime. Ez di kursiyê de me, ez meşlûl im. Dîsa jî nexweşiyê min li rêkê min neskirî, min nehîşt nexweşiyê min, muaqiyê min hemberê min biskine. Dîsa me stiran kirin û xwendinê me tune. Yanê ez ummî me, ez min nexwendiye. Ez bi kê bixwenda rejîmê ez me nakirim. Yanê nehîşte derbasî dibistanê bim û ne fêrî xwendinê bibim. Min dixwaste bixwînim. Ev muhamî bim, ber îsanî mezlûm ve dîfaq im, ber her îsanekî ve dîfaq im. Çi ereb, çi kurd, kî dibe bila bibe, bes em heqiyê re bim. Besta dibêjim û ser Serok Apo, seroketiyê min qedwetê min e. Tiştekî herî mekin di min de, Serok ez spasiyê Serok dikim. Silava lê dikim ji derê heyanî Îmraliyê. Ev vê re dibêm em ê mekê te ji bîr nakin. Û heta em xweş in, heta nexta kûl di me de heye, em ê li pê dozê te bin, dozê şehîda bin. Wextê Serok Apo hat, ronahî da welat. Serok Apo însanekî ezîm e yanê. Ne ina ez keçikekî kurd im, na ez ser ewê xwe deyn dikim. Serok Apo însanekî ezîm e, Serok Apo ji bo miletî xwe her tiştik dî, her tiştik derbas kir. Me Serok Apo xwest miletî xwe, gelê xwe ji bin destiyê derxîne. Xwedî welat bike, xwedî heq bike. Lano Kurd jî însan e, heqê gelê Kurd jî heye. Em tiştî naxwazin, em heqê xwe dixwazin. Em mafê xwe dixwazin, em xwînê şehîdê xwe dixwazin, em êmekê seroketiyê xwe dixwazin. Û ez xwe ji ber serok ve ditewînim. Ez silava ji malbatê gende hemûya re dişînim. Kurdê serî xapte rakê bi navî Rêber Evdela Ocalan tim bangê de Kurdistan ava kir wekî pêxembera dibû rêberê şoreşgera te Kurdistan av da bi xûna şehîda te ji dijmin û neyara rakir heyfa egîta dibû evînê dilê zayîka Her bijî Rêberê Egîta. Ez strana ser Efrînê dibêjim li eno her tiştekî bi serî Efrînê hatî yanê tiştekî ney cida ye. Yanê dijmin derbasî Efrînê bû Efrîn talan kir. Em goçber kirin. Cî warê me talan kirin. Cî bav û kala me ra xira kirin. Her êşekê min Efrînê de dî yanê ez keçikekî Efrînî me ez li ser hemû ser hemû Efrînî deyn dikim. Êşekê bi dî êşekekî pir giran e. Yanê wextê em ji Efrînê goçber bûne, yanê êstirê xwînê ji çavê me diborîn. Ne êstirê ew in, êstirê xwînê bûn. Ser çavê me diborîn, êstirê xwînê diborîn. Wextê em ji Efrînê goçber bûnî, bi xwînê şehîd em goçber bûn û pir xwîn jî rijî. Bes wextê em ji Efrînê goçber bûnî, me soz da şehîda Kîjan roya me em kê li Efrînê vegerin, em kê rizgar kin û ala rengîn li ba kin. Sehê em pir êşeka dikişînin, bes her kê em birîn dibin, weqa em mekin dibin. Her kê em birîn dibin, weqa em mekin dibin. Bila dijmin nebê me Efrînê jê rayiştî, bila dijmin nebê me Serî Kaniyê jê rayiştî. Ne bes Efrînê, na, ne bes Efrînê. Ez keçikekî Efrînî me bes ne bes Efrînê. Her her ewkî me dagir kiriye em kê rizgar kin. Serê kanî em jê re nênin, em ê rizgar kin û Efrînê jî rizgar kin. Em Efrînê ji dijmin re nênin û serê kaniyê jî nênin. Û em ê heyfê Egîta rakin, heyfê şehîda rakin û êmekî serokê xwe em ji bîr nakin. Bila dijmin nebê wela me rizgar kin na em kê lê vegerin. Axa me ye, cî bav û kalê me ye, warê me ye ne warê dijmina ye. Ciyê me ye. Destî rastê sîlehê rakê bi yê çepê ala rengîn li bakê, bi navê Evdella Kurdistanê xwe avakê, di xewn û xeyalên Kurda ye, di evînik di dilê wan da ye, di dilê xort û keça ye, de Kurdistan bi xwîna şehîda av daye, Rêber Evdella Ocalan rêberê me Kurda ye. Tiştî bi hevrî xelef kirinî tiştekî ne cida bûyene, tiştekî ne îsanî bûyene. Hevrî xelef tiştî pê kirinî yanî dinyayê gî pê zinî. Dinyayê zanî bes we çavê xwe girtin. Ebîste, Hevrîn, Barîn, Arîn û pir bi hezara hene şehîdê Kurdistanê û şehîdê welat in. Em wana spas dikin û li ser xwînê we em ê bimeşin pê dozê wan bin em wana ti carî ji bîr nakin. Tiştî Hevrînê kirî Kesî nekir, tiştî barînê kirî kesî nekir û bi hezaran navê wan hene, em ê li pê dozê wan bin û li ser riya wan bin, em wana bin, em ê li çalakiya bin, li ser piya bin heta em welat rizgar dikin, heta em Kurdistanê ava dikin, em dest ji dozê xwe bernadin. Efrîn hîro dil birîn e, em dermanê wê ne. Gel li Efrînê koçber bû ji dest neyara û gora. Rojekê ji roja dêliya li me bû zîldan. Di ezmên re balefira, di erdê re top û neyar. Di ezmê re balefira, di erdê re top bûne yar. Efrînê li ber xwe da 58 rojan, hey dijminê meyhar, tê çi bikî xemilîne. Em ê li Efrîn vegerin, me soz daye bi şehîda, Efrîn warê Kurda ye. Ne warê ne yara ye, Efrîn warê Kurda ye. Ne warê ne yara ye, em gelê Kurda ne. Em li ser piya ne, pê dozê şehîda ne. Hîro nas kin em kî ne, em Kurd li ser bilind in. Hîro nas kin em kî ne, em Kurd li ser bilind in. Wextê xwe di hundir mal de derbas dikim bi tedrîbê, ez tedrîb dibim, ez televîzyonê elhana radikim, kelîmeta radikim, her tiştekî radikim, ez zan ez televîzyonê ser dikim çi bîye çi nebîye, çi stran derxistine li ser Efrînê, li ser her derekê ez elhana radikim, kelîmeta radikim. Min xwest ez bielmim tembûrê jî, le'no tembûr çaldekî kurdî ye. Me dixwast ez bielmim tembûrê û el tirnê cem tine. El ser televîzyonê dielim elhana, kelîmeta pir tişta radikim li eno ez hevala pir nabînim ez di hundir mal da me. Û çi bi serî me kurda hatî xêra alem tev de pê dey nake, xêra dinya pê dey nake. Serok Apo Serok Apo bi xwe meselî min î her yan Serok Apo yanî ciyanekî min re dimeşe ji xeyalê me pêtir. Wekî xeyalê min Serok Apo min re dimeşe. Serok Apo û Rebî Alemê û dayikê min bi min re alîkarî kirin yanî wana hîşt ez derbasî vê tiştina bibim wana şecaet kirim wana quwet da min wana derdim. Ez spasiyê dayikê xwe û bavê xwe pir dikim. Ez spasiyê seroketiyê xwe dikim li eno ciyanek bû dilî min de yanî wek gulekî dilî min de vebû. Serokete her tiştik da min, Seîd zîldana daye, Seîd zîldana daye bes fikrê ramanê wî ji me re hîşt we bi wê fikrê wê ramanê re bûm. Min helbest ser serok çêkirin, min stran çêkirin ser Efrînê, ser serok, ser her tiştikî çi bi serî Kurda hatî û çi bi serî dinyayê tevayî hatî. Ez keçikekî Efrînî me. Bes ne bes ser Efrînê tenê, ser her derekê me dengî kir. Ser her tiştî, çi bi serî me hatî, ji royê Xwedê Kurd danîna û heta rojê hîro. Kurd li ser va erdî dinê wekî wekî ew kî ye yanê. Herî îsanek dixwaze me tineyî bike. Kurd jî îsan e. Kurd jî îsan e, Kurd jî xwedan maf e. Em tiştî naxwazin, em heqî xwe dixwazin, em xwînê şehîdên xwe dixwazin. Em êmekî seroketiyê xwe dixwazin, em ê seroketiyê xwe rizgar kin, rizgar kin, rizgar kin. Kîjan rojê be em ê rizgar kin. Seroketiyê me seroketiyê me Seîd zîndanê de ye. Cesedî xwe zîndanê de ye bes bi dilê xwe tim bi me re ye. Cesedî ye li zîndanê de ye bes dilê xwe tim bi me re ye. Bila dewletê Tirk nebê ino seroketi kir zîndanê destî me wî ji hev kir. Na. Seroketi cesedî ye cesedî ye li cem wan e. Bes rehê xwe li cem e ye, dilê xwe li cem e. Dilê serokê min li cem gelê xwe ye. Li cem cem miletê xwe ye. Li cem her zarokekî ye û her kalikî ye û her pîrikî ye. Seroketiyê me em deqaqê nehiştin. Tim di dilê me de ye û tim em jî dilê wî de ne em bizanin. Em spasiyê seroketiyê xwe dikin û heta rojê taliyê em ê li ser dozê wî û şehîdan bimeşin û em wê dozê bernadin. Heta nexta kûl di me de heye em ê bimeşin û nexweşiyê min jî ti car nikane li ser rêkê min biskine. Her tiştekî ekê bikim ez kanim bikim. Nebêne û nikarin tişta bikin. Ez her tiştekî kanim bikim. Îsanê wekî min meselen nexweş ez vê re dibêm Nebê ez nexweş im, di mabênê çar dîwara de rû me ne. Te jî karî her tiştekî bikî. Mîjî mera hebe, mera kane her tiştekî bike. Îşq mîjî îsê ne. Mêle nexweşiyê te serêkê te biskine. Îze tu exrezî, îze tu kerî, îze tu kûrî, îze tu meşlûlî li erdê yî. Nebê ez nikarim tiştekî bikim. Hîro te jî karî dengî xwe Dengî xwe bi dinyayê tevayî tevayî gînî. Hîro tu jî keçikî kurd î ya tu jî xortekî kurd î. Xort wele keç. Em her însanekî nexweş re dibên. Mebê em nexweş in em nikarin tiştekî bikin. Ûn jî karin tiştekî bikin. Ûn jî karin ber miletî xwe ve ber gelê xwe ve dîfa bikin. Ûn jî karin tiştekî bikin. Îş ne bero sîlehê rake. Her tiştek berxwedanî ye. Saê hîro em nikarin sîlehê rakin bes em karin ber gelê xwe ve dîfa bikin. Saê hîro em nikarin sîlahê rakin, bes em karin ber gelê xwe, ber welatê xwe ve dîfa kin. Ber seroketiyê xwe ve dîfa kin, ber şehîdê xwe ve dîfa kin. Û bila Tirk ti cara nefikire ino Kurd ê ji heqê xwe bigere. Na, heyanî însanekî Kurd xweş e, em ê dijminê wî bin. Bi helbest li ser serok derxistine. Ene Sîzer yelî essemet elbî le ktîr nes, terektillek metreh fîhe ya Ocalan el galî aleyî, iltê meselî l a'le, ene fîk be'le, qaid an qaid biyefruq, ma fî heda eddo le Ocalan bi elbe le Sîzer biyemluk, Allah yxellîlî dahkatek û ma yehrimnî min hekîyatek. Ma heda bîhebbek eddî, Sîzer btirda bitteheddî, Ya Ocalan el agla min heyatî, Îze kil yewm ma bşûf sûrtek iddamî, Bhes eynî emyanê, Ma bhes bi îmet eyneyî, Ya agla min umrî aleyî, Îze ena aleyk ma xennêt, Yanî ma eşte bi umrî û e'd-dinyê ma cît. Ez keçikekî Efrînî me, dilê min jî birîn e. Ez keçikekî Efrînî me, dilê min jî birîn e. Dil xemilî ji kul û derda, Efrîna şêrî li dijmin tê da. Dil xebilî ji kul û derda, Efrîna şêrî li dijmin tê da. Herin kedam herin keda, Dest dijminam herin keda. Herin keda herin keda, Dest dijminam herin keda. Em ê rizgar kin Efrînê, Rûnel bilda razê tûnê Em ê rizgar kin Efrînê Rûnel bilda razê tûnê Em soz didin bi hevrînê Em ê vegerin Efrînê Em soz didin bi hevrînê Em ê vegerin Efrînê. Ji her du çava me êstir berda, ser zarokê di biçûk da. Ji her du çava me êstir berda, ser zarokê di biçûk da. Hev dinyakî xayîn e, qe halê kurda nabîne. Li felekê ti xayîn e, Tiqe halê Kurda nabîne. Bîst û yekî Adarê jî. Ber Şehbayê pîroz kirin. 21 Adarê jî ber Şehbayê pîroz kirin. Lê beye cîhî bav û kalê beye. Salîveke bi koçber bûne. Salîveke bi koçber bûne. Şebî Efrîn hat Şehba.